من بوزبستان نای دل بری دم گلستان لباغ من بوزبستان نای دل بری دم گلستان آی دل بری دم گلستان چلمسی گل بابو بستان ويران نزل مال مخرب عايدي البريد كمان على فمي طيران بيديك على نفوشكي قربي حالي او بجنبشك و قدش دستي وي در ندكت بدنگ و آوازا خواه ده دل مليونان كسان ده جيه هري تايبت کرد. آرام جی وکی به هزاران زاروکان جوار کال و پیرین خودور ده 15 چله 1934 ده لباجار قامشلوی جدایک دبه. باوی وی ج ارمنیین ج ساسونا الهی دیاوی جی ارمنیا ج فرقینا آمده بو. کاروانک وادی سابرکت بون وکو چرانو فلاکت خملو خزا و کاروانا رشن بالدردو كله بيهب دمشن پنابرن پنابر وكو چران در بدر ولات ولات دگرن بونه وقت تیره بیپر پنابرن پنابر وكو چران در بدر ولات ولات دگرن بونه وقت تیره بیپر تکیلیا باوی ویا موزیک را باندور الارام جید که آرام تیگرانه کو ده تمن زاروک تا موزیک ناسته که هین ده 4 سالیا خواه او ده ده دسته خواه او به موزیک را علاقه درده به او یک ده سالین دنجی بردوام دکه دماته 20 سالیا خواه ایدی وک هنرمنده که نافدار لحریم ناویوی تی بهیستن آرام جوان اکو حیاوان سالان به آوائه که اماتور به موزیک را علاقه درده به جاره یکم ده 19 سالیا خواه ده نوروز 1953 ده لسر دکه جه خواه دگره نوروزا مهجایه بجی سر سالا کردان بکیف و ساز و گوند بجین لکردستان نوروزا مهجایه بجی سر سالا کردان بکیف و ساز و گوند بجین لکردستان به سال 1966 ده جبو هنر آرام پیواجوه که نو دست بید که پشتی کو به مالباتا خواه کوچی ارمنستانی دیگه لور ده رادیو ایروانی ده دست به خبات موزیکی دیگه پرورده موزیک یا پروفیسیونل جی دوی سردمی دگره
Bi taybetî di warê taybetiyên muzîka Kurdî û ya Êrmenî de xebatên girîng dimeşîne û cûreyên muzîkê yên nû pêş dixe. Piştî 18 salên li radyoya Êrîwanê aramê ku xwe di warê muzîkê de pêş dixe di sala 1995 de berê xwe dide Ewropayê û li Yewnanistanê bi cih dibe. Êdî bêhtir ji welatê xwe dûr e, birîna hesretê bêhtir kûr dibe di dilê wî de. Dildarekî mezin ê aramiya navgelan û muzîkeke azad bû. Di bingeha dildariya wî ya muzîkê de jî wefaya li hemberî gelê Kurd cih digirt. Ji ber di serdema jenosîda Êrmeniyan de malbata wî ji aliyê malbateke Kurd ve hatibû rizgarkirin. Di navbera malbata aram û gelê Kurd de jî hevaltiyeke mezin afirî bû. Beriya ku bavê Aram Tigran jiyana xwe ji dest bide, ji zarokên xwe dixwaze ku tu deman vê alîkariya Kurdan ji bîr nekin, hevaltiya ku afirî biparêzin. Ji xwe di dilê Aram de jî li hemberê gelê Kurd dilsoziyeke mezin afirî bû. Ev yek bandoreke mezin li wî kiribû. Ji ber vê yekê ku Aram giringiyeke mezin dida nirxên gelê Kurd. Herî zêde jî li ser zimanê Kurdî disekinî. Her tim xwe deyndarê gelê Kurd hîs dikir. Beyta frakiye, kubra xaniye, kubra xaniye, zimanê Kurdî. Beyta frakiye, kubra xaniye, kubra xaniye, zimanê Kurdî. Xewî roşe, şîrîn û xweşe, şîrîn û xweşe, zimanê Kurdî. Xweş awaze, letîf û naze, letîf û naze, zimanê Kurdî. Gelek cara qala Amedê û xaka dê û bavê xwe dikir. Ji roja ji dayîbûnê heya wê emrê xwe her tim ev xeyal di dil û mêjiyê de jiya. Çûyîna xwe ya Amedê wek xewna xwe ya 100 salan pênase dikir. Di sala 2008 de ev xeyalê wî pêk tê. Di çarçoveya mîhrîcaneke muzîkê de aram dîkiran bi kelecaneke mezin berê xwe da bajarê Amedê. Piştî salan carekê din hatina wî ya li ser xaka dayîk û bavê xwe di dilê Aram de rê li ber hestên gelek kûr vekiribû. Dema li Amedê diçe gundê ku bav û diya wî li wê jiyan û ev gotin jî devî wî dertên. Dema min li wan çiya kanî û li mala mêze kir, ez gelek hestiyar bûm. Ez pir êşiyam, giriyam. Ew êşê ku diya min û bavê min kişandin hate bîra min. Ez pir xemgîn bûm û min got, gelo em çima nikaribûn li ser axa xwe bijîn. Bersiva vê pirsa ku Aram ji xwe dipirsî, kurtê çîroka jiyana wî jî vedigot. Dagirkerî, zilm, koçberî, hesret û xeyal. Belê, serdana wî ya Amedê ji bo Aram xwedî wateyeke cuda bû. Lewre ji bo Aram Amed hesreteke mezin, xeyala xeweke giran bû. Ew hesret û xeyal jî bi wan gotina ji dilê Aram diherikî. Di nav xewnên şevan de min qet bawer nedikir. Ez bibînim bajarê Diyarbekir. Roj baş Diyarbekir, me te ji bîr nekir. Em hatin te bibînin, te derî li me vekir. Yê war û babûka la pir şerîne, pir şerîne. Ew şûr û bedenê te tevdîrokîne, tevdîrokîne. Roj baş Diyarbekir me pir bêriya tekir, pir bêriya tekir. Em hatin te bibînin te derî li me vekir, derî li me vekir. Roj baş Diyarbekir me pir bêriya tekir,
سالێک پشتی قۆنسەرە لە ئامەدێ ئارام نەخۆش دکەوە و ڕێویتیا ویە کو di sala 1934 de li Qamişloyê dest pê dike, dîsa di jiyana surguniyê de di sala 2009 de li Atînayê bi dawî dibe û jiyana xwe ji dest dide. Hezkirina wî ya Amedê ew qas mezûn bû ku beriya ku jiyana xwe ji dest bide wek mîras dixwaze ku wî xaka Amedê defin bikin. Lê ewrên tariyên ku bobeleta xwe xaka dayîk û bavên wî difetisandin rê li vê xwesteka aram girtin û destûr nedan ku aram li xaka welatê xwe bêdefin kirin. Li ser vêyekê cenazeyê Aram Tigran li paytexta Belçîkayê li Brükselê tê defin kirin. Hey lêlê wayê gidî bilbilo wê bayê lê xist hêlîn tevxera kiro perîşano di sêviyo meha ciro tu bi hezreta gêrîna çayê Kurdan